Buhar çi te bayê zanîn Pelê daral min te weşan Buhar çi te bayê zanîn. Hêviyam nema di vê jînê de, bê kes mame di vê dinê de. Gula dilê min çêl misî, qeşî nabe îro pê de. Gula dilê min çêl misî, qeşî nabe îro pê de. Ez kal kirim bi ciwanî, lê ez xurt bûm tu baş zanî. Pelê daral min te weşan, buhar çû te payî zanî. Pelê daral min te weşan, buhar çû te payî zanî. Birîn kure cebar nabe, bi dermanan rehet nabe. Heyfa min tê li wê heyfê, gul mirinê çare nabe. Heyfa min tê li wê heyfê, gul mirinê çare nabe. Ez kal kirim bi ciwanî, lê ez xurt bûm tu baş zanî. Pelê daral min te weşan, buhar çi te payî zanî. Pelê daral min te weşan, buhar çi te payî zanî. Hêviyam nema di vê jînê de, bê kes mame di vê dinê de. Wela dilê min çêl misî, qeşî nabe îro pê de. Wela dilê min çêl misî, qeşî nabe îro pê de. Ez kal kirim bi ciwanî, lê ez xurt bûm tu baş zanî. Pelê daral min te weşan, buhar çû te payî zanî. Pelê daral min te weşan, buhar çû te payî zanî. Wey gelek spas. Êvar baş gelê me hêja û temaşevanên me guhdar dikin. Me bi stranekê ya nemir Aram Dîkran me xwend tezkar kirin bi ciwanî. Rastî jî her demî nemir mamoste Aram Dîkran di xizmeta hunera kurdî de bi hezaran stran li ser welat, li ser çand û hunera kurdî bi zimanên resen xwendine. Ji ber vê yekê jî me ji bo bîranîna nemir Aram Dîkran me ev stran xwend. Înşaellah bi dilê we bê. Belê temaşevanên me yên hêja û bi rûmet yê li ser ekranên Rojava TV silav û hurmet ji erda Girkê Legê an ku Mebedê em bêjin. Her wiha me xwest xelika xwe bernama tevna hunerê em li vî bajarî çêkin ev demek dirêj bî em nehtîn vî bajarî car dî em hatin em ê. hewl bidin sihbetek xweş di gel hunermendê vê bajarî, bajarê Girkêlegê jî her wiha dikevê em bêjin devera bajarê Dêrikê, girêdayê bajarê Dêrikê ye yanî û girêdayê bajarê Rimêlan e wekî hûn dizanin jî. Ji ber vê yekê jî me xwest xeleka xwe bernama tevna hunerê em li vir çêkin. Bêguman em beriya dest programa xwe jî bikin. Silavik taybet em dişînin ji xwaringeha Şahmîran re. Xwaringeha Şahmîran bi rastî jî ku ev cihê xweş me re hilbijart mala û ava. Silavik taybet cardî em dişînin em bêjin grûpa me û muzîkê jî hûn bi xêr hatin. Xwe îro welê spî kirine wek kevoka aşîtiyê. Her demî dilê wa jî em bêjin muzîkjenên me dilê wa tenik e, nazik e. Erê ala stranên xweş, kilamên xweş her demî xizmeta ew jî xizmeta hunera kurdî dikin. Saeta we xweş, mala we va, hûn jî bi xêr hatin. Belê temaşevan me hêja bi rûmet îro du hunermendên me yên delal vê dê hazir in. Bi rastî jî em beriya ku bakin hunermendê me yekemîn Ev bîstê sala e xizmeta hunera kurdî dikê. Hem em bêjin şagirtkê wî jî hene, em bêjin perwerdê dê zarokên kurda ev jî tiştekî gelekî xweş e. Hem jê li nav dost û hevala dengbêj û hunermend û em bêjin kelamên kurdî jî xweş dinivîsînin. Em ê xêrhatina mamostê me yê qedirbilind bikin ku ev bîstê sihê sala Nav hunera kurdî de gelek gelek xizmeta strana kurdî kiriye. Em ê xêrhatina wî bikin mamoste Ferhad Bêkenadî bila kerem kê. Çûm bûbanê lê dînê bûban dûr e way way Çûm bûbanê lê dînê bûban dûr e way way Bayê hênek lê dînê fire fire way way Bayê hênek lê dînê fire fire way way Binan ya ger lê dinê germê hure way way Binan ya ger lê dinê germê sure way way. Çûm bûbanê lê dînê bûbam dare way way Çûm bûbanê lê dînê bûbam dare way way Daran girtê lê dînê fistqê sore way way Daran girtê lê dînê fistqê sore way way Yaram navda lê dînê xweş difûre way way Bêhna yarê lê dînê xweş difûre way way. Çûm bûbanê lê dînê li ber xetê ye way way Çûm bûbanê û lê dînê li ber xetê ye way way Yara delal lê dînê di nav da ye way way Yara delal lê dînê di nav da ye way way Şe'ra Kisrewan lê dînê û girê daye way way Şe'ra delal lê dînê û girê daye way way Çûm bûbanê lê dînê bûban dûr e way way Çûm bûbanê û lê dînê bûban dûr e way way Bayê di xwişkê lê dînê fire fire way way Bayê di xwişkê lê dînê fire fire way way Binan ya gir lê dînê û genmê hûre way way Binan ya gir lê dînê û genmê sûre way way. Wey wey mamoste Ferhat wey mamoste gelek gelek spas bû vê strana xweş. Sağ bin, sata xweş. Erê wala em gelek keyfxweş bîn me îro jî te dîtî. Em ê civata xwe bigirin kerem ke kerem ke rastî jî temaşevanên me yê hêja mamoste Ferhat wek min gotî jî her demî gelek stranên xweş dinivîsî min bi xwe jî stranin Yoyî xwendibî. Strana ser Efrînê, Efrîn warê evînê, Efrîn dara zeytûnê, gotin û awazî vî min xwendî. Em ê ser vê stranê jî biaxivin. Silavê me em dişînin ji gelê me yê Şehba re, ji gelê me yê Efrînê re. Me bîr anîn ew jî vê munasebetê de. Em her demî dilê me de ne, em bi wan dijîn, em hêza xwe bi wan digirin. Temaşevan me yê hêja wek her car jî em du hunermenda Dikin mêvanê programa xwe bernama tevna hunerê. Dema em dibînin xortên nûjen, xortên ciwan karê hunera kurdî dikin gelekî keyfa me tê. Rastî jî bernama tevna hunerê jî em bêjin ji bo ji bo ev kesên me yên nûjen, ev kesên me yên nû tevlê hunera kurdî dibin em dixwazin em wan bidin pêş xuya bikin ji gelê xwe re, ji temaşevanên xwe re. Ko korê we bi çawa bi rê ve diçê. Îro mamostê me jî xortê me yê delal, xortê me yê ciwan ku em bêjin gelek stranên xweş dibêjî. Em ê gazî hunermendê me yê duyemîn bikin. Mamoste Kanî ka kerem ke. Felek çendîl mezalim bû yar yar yar. Derdê we çendî giran bû yar yar yar. Derman eman hekîm neman vêşê derxin ji dil vêşê derxin ji dil vêşê derxin ji dil. Derman eman hekîm neman vêşê derxin ji dil vêşê derxin ji dil vêşê derxin ji dil. Ez im dildar ez im xembar yar yar yar. Dikim gazî û dikim hewar yar yar yar. Gelî bira gelî heval meyzek ez ketim çi hal meyzek ez ketim çi hal meyzek ez ketim çi hal. Gelî bira gelî heval meyzek ez ketim çi hal meyzek ez ketim çi hal meyzek ez ketim çi hal. Wey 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 wey. Erê wallah. Erê wallah. Wallah kaniye delal temaşevanên me hêja bi rastî jî stranekî gelek xweş got. Temaşevanên me hêja bi rûmet dema ez bêjim wey wey keyfa em bêjin grûpa muzîkê jî tê û her wiha yên me xebatê dikin ev çend car bê min nedigot lê gotin bêje me ji ber xatirê wan jî got bi rastî jî kanî te gelek xweş got em ê gelek cara bêjin wey wey erê wallah deng dinê vê şilekar e em herin xwe rehet kin em herin cem mamostê me yê qedirbilind. Belê temaşevanên me yên hêja û biromet canimê delal ka tu were. Em îro wek me got jî em bi rastî jî dema em bînin hunermendê me yên nûjen destkarê hunerî dikin tiştekê gelek gelekî xweş e û em bi wan serbilind in. Dema li pey kar û hunera xwe kurdiya resen diçin em bi wan gelekî serbilind in. Saeta we xweş mala we ava. Îro em îro mamoste Ferhad. Em îro em îro li bajarê hewa ne Girkê Legê. Ev çêbî du sal beriya du sala jî me te anî bernama tevna hunerê. Her er her em berdewam in. Em me îro te dîtî gelek em keyfxweş bî mamoste. Em spasî we dikin. Bi rastî jî bernama we jî bernamekî pîroz e û tevn e. Em jî çîçek ji wê tevnê ne. Em dixwazin Tevna we rengîn bikin. Em xêrhatina we dikin. Em hêvî dikin hîn jî hûn di karê xwe de serkeftî bin û xebatên baştir bikin. Mamoste Ferhat mala te ava ji bo va gotinên te yên xweş. Temaşevan me yê hêja bi rastî jî mamoste Ferhat gelekî xizmeta hunera kurdî kiriye. Gelek di jiyana xwe de gelekî em bêjin te'b û îza dîtiye. Heta giha em bêjin vê qonaxê an ku vê merhelê Mamoste Ferhat em bêjin tu li bajarê Girkê Legî niha sekna te li vir e. Rewşa te çawa, rewşa em bêjin jiyana te bi çawa bi rê ve diçê, karê te yê muzîkî, karê te yên cida. Tu hinekî welê behsa karê xwe û xebata te dikî. Em dizanin gelek kar pêşiya te hene. Em dixwazin te ji temaşevanan re bidê xuyakirin. Belê ez demeke dirêj e li Girkê Legê me ez ji 2014 de li vir im. Yanî ez xwe bajarê xwe yî duwem dibînim. Bi rastî jî li vê derê em Rojava em gelek xebatê dikin. Ez mamostetiyê dikim, mamostetê dibîstanan dersa didim, dersa didim, dersên muzîkê didim zarokan. Her wiha li vir peymangehê me jî hene, ez li peymangeha Baran jî li wir dersên muzîkê, qursên muzîkê didim. Û her wiha em ji xwe re jî dixebitin. Li kêleka karê muzîkê ez karê nivîsandina helbestê jî dikim. Berê pirtûkek min hebû, pirtûka didiya jî min ha amade kiriye ji bo çapkirinê. Mamoste pirtûkê em bêjin kamil te dinivîsînî ne we? Belê pirtûk cildê yekê berê zû da min nivîsandibû, ev cildê duwem. Mamoste te bi xeberî qusîrê efû ke me te sekinandî, pirtûka te yekemîn ser çi bî, ser çi mijarê te em bêjin te Te derxiste. Navê pirtûka min ê yekem Ava Şîn bû. Ava Şîn. Ew 2002yan min derxist. Û eva nû jî min nû xelas kiriye min şandê çapkirinê ye heyanî ku Heta xilas bibe. Hetanî xilas bê bes ji cem min temam bûye. Helbestê tê de bêhtirî helbestên welat welatparêzî ne, helbestên evînî ne, helbestên Behsî bûyeran dike, helwestên stranan in, bêhtirî bi vî rengî ne. Mamoste em her û her serkeftinê ji te re dixwazin. Karê te de em ê ser vê mijarê em ê biaxivin. Em naxwazin gelek wextê me piştegalîya herê tê ji me re çi stranê bêjî? Baş e. Strana di rêzê de xewn û xewjîna min ez bar dikim. Eh. Em ê bêhtirê stranê te gotin û awazê te ne. Belê xewn û xewjîn. Em ê gelek keyfxweş bin. Stranê xewn û xewjîna min ê gotina awazê min e. Kerem ke. Tu kulîlka nav baxçê vîna min, tu hinasa berêşa dilê min, tu stranek ji awazên min, şev û rojê wez hesta te dikim. Tu stranek ji kul û derdên min, şev û rojê wez bi te re digirim. Xewn û xew jîna min e, sebr û arama min e, derd û dermanê min e, rêhevalê. Derdê te ez heliyam, çûn û banyan geriyam, tenê mam el dinyayê, dinyayê. Bahu bahuza min e, lalê û şîlana min e, derd û dermanê min e, rêhevalê. Dîn bûme li vê dinê, ku va herim bi tenê, carek were destên bigir delalê. Dem ez nabînim dil har û jan e, kulîlkên baxçê min çilmisyan e. Dem ez nabînim dil êş û jan e, kulîlkên baxçê min çilmisyan e. Bilbil bi xemgînî fîxan e, ji bo yara xwe ew perîşan e. Ferhat bi xemgînî fîxan e, ji bo yara xwe ew perîşan e. Bahu bahuza min e, lalê û şîlana min e, derd û. Hemû kulên wan salên dûr wek pêlên payîzê peraweşînim. Hemû kulên wan salên dûr wek pêlên bayê terabhekînim. Saz û awaza min e, xewn û xewjîna min e, derd û dermanê min e, rêhevalê. Derdê te ez heliyam, çûl û banyan geriyam, carê were destên bigir delalê. Xewn û xewjîna min e, sebr û arama min e, derd û dermanê min e, rêhevalê. Dîn bû me li vê dinê, ku va herim bi tenê, carek were destên bigir delalê. Wey wey mamostê me yê delal Ferhadê delal vê strana walê giranbiha kerem ke saeta te xweş mala te ava ser vê stranê em werin em vî xortê çeleng wan vî xortê leheng ne welê dibêjin mamoste wextê wesfê xortikê din çi dibêjin vî xortê çeleng çeleng û delal jîr û jêhatî erê wallah mamoste kanî tu gelek bi xêr hatî çawanî baş î em bêjin tu dizanî kanî beriya em dest civata xwe bikin tu hinekê xwe bidî naskirin ji bo me û ji bo temaşevanên li me guhdar dikin yê li ser Rojava TV Kanî dema destkarê hunerî kirî. Kerem ke, xwe bide naskirin ji me û temaşevana re. Ez Kanî me, ez bi xwe ji Qamişlo me, lê min jiyana xwe li Girkêlegê derbas kiriye. Temenê min 22 sal e, ez hendesa komputer dixwînim. Min 2014 de min dest karê hunerê kir, fêrbûna tembûrê. Ez jî şagirtê mamosta Ferhad im. Min 2015 de dest pê Rastî jî temaşevanên me yê hêja Kanî jî îro welê gelek keyfxweş e dema mamosteyî jî li vê de hazir e. Her du welê wesfê hev didin. Yê me em man ji derve. Wele mamoste? Na em wesfê hev jî didin bes em ji te jî hez dikin em te ji bîr nakin. Ser serê welayî keyfa me tê rastî jî dema mirov dibînî xortê nûjen xortên welê delal û jêhatî meselen hendesa betrûrê dixwînî ne ya komputer dixwînî û dest karê hunerî jî dikî ev tiştekî gelekî baş e em serkeftinê ji te re dixwazin kanî te behsa Qamişlo kir. Xwedêdana te li Qamişlo bû. Qamişlo me. Qamişlo hûn hatin Girkêlegê. Min jiyana xwe li vê dê li Girkêlegê derbas kiriye. Hemî yanî tu niha mehsûbî ser me. Ser Girkêlegê, ser Dêrikê Girkêlegê. Em mamoste Ferhad jî ji bîr nekin ew jî ji Kobanê hatiye. Ew jî ji Kobanê hatiye. Wellahî Girkêlegê em bêjin dilê wan fireh e mamoste. Te nas kir? Kanî te got em ji Qamişlo hatin vê dê yanî em bêjin dema te destkarê hunerî kirî tu malbata hewe de hunermend hene an nîne an dema tu tinî? Xwedê hunermend malbata me de nînin. Nîne. Erê bi Xwedê ez tenê mame. Mamoste bavê te diktor e. Belê bavê min û ciyam her du diktor in. Her du jî diktor in. Silav û hermetê me ji hemî car cara em behsa diktora dikin. Yê li welatê xwe dimînê bi rastî jî diktor jî cihê rêz û îhtiramê ne. Em serkeftinê ji bo diktorê mayîn li welatê xwe xizmeta nexweşê xwe dikin, xizmeta miletê xwe dikin. Ev jî cihê rêz û îhtiramê ye. Em serkeftinê ji wan re dixwazin. Em bêjin hemî diktorê Rojava bila li miletê xwe xwedî derkevin, li gelê xwe xwedî derkevin. Mamoste ma ne? Rastî jî karê diktoriyê jî karekî giran e. Yanî karê pijîşk ya jî diktor di welatê me de di va nexweşiyên vê dawê de gelek derketin derva. Yanî em karin bêjin koçber bûn. Bes ê ku di welatê xwe de manî xizmetekê heta niha jî bi gelê xwe re, bi însanên xwe re man. Em spasî wan dikin yanî cihê rêzê ne. Silavê me jî ji hemê diktorên mayîn li ser axa xwe, ser welatê xwe û yê ji derve jî yê li mayîn jî ku her kesê bi karê xizmeta miletê xwe, xizmeta gelê xwe bikê, silav û hurmetê me ji wan re hene. Me mesela diktora me bîr anî em mecbûr in behsa wan jî bikin. Erê ala. Kaniyê delal bavê te û diya te diktor in û tu jî hunermend î û tu jî gelek kilamên xweş dibêjî, gotinên xweş dibêjî. Tê ji me re çi stranê bêjî? Welê em dixwazin stranekê welê em ji te bigirin. Vê êvarê tu gelê me welê dilê wan xweş bikî. Strana Ringasmerê ya hunermendê nemir Mihemed Şêxo. Em ê gelek keyfxweş bin. Kerem kek, kerem kek aniyim. Were were lik min rûne Dilêm kulew bikewîne Were were lik min rûne Dilêm kulew bikewîne Eger rojê te bîne Em ê deman bingerîne Em ê wextan bingerîne Eger rojê te bîne Em ê wextan bingerîne Em ê wextan bingerîne. Were were renges mirê Tu kulîlka li ber pencerê Were were renges mirê Tu kulîlka li ber pencerê Tu rojê xeyalê min Nav hatin derê Tu nav hatin derê wan Şev û rojên xeyalê me Tu nav hatin derê Tu nav hatin derê wan. Were were çavên belek Ew xwedana porê xelek Were were çavên belek Ew xwedana porê xelek Tu xwe dikî ji fikrin neçe Kulê dilê bûne. Av û kanî wallah. Kanî teva kir min û mamoste Ferhad me li vê dê dîlan girt. Erê wala ser vê strana xweş. Were were cilê wî jî mamoste. Cilê wî jî îro wallah. Temaşevanên me yê hêja bi rastî jî cilê mamoste Kanî cilê welê kurdewarî cilê herêma bota wergirtine wan e. Ema xortekî li hev hatiye bi cilê xwe û bi Erê wala te dilê me stranê vekir Xwedê min û mamoste Ferhad jî me li vê dê alîkariya te kir. Nizahî bi dilê te bî an no? Belê wala bi dilê min bû. Erê wala. Temaşevan me hêja em were cem mamoste Ferhad xwe neda alîkê. Em ê xwe em ê xwe ji girkê legê bovjin Kobanê. Wê demê mecbûr stranê Kobanê bibêjin. Eywa em ê xwe em ê xwe bovjin Kobanê. Temaşevan me hêja erê me got mamoste Ferhad li girkê legê dibîne lê ew xwe eslê xwe ji bajarê Kobanê ye. Kobanê jî wekî hûn dizanin Stenbola berxwedanê ye. Kobanê Stenbola berxwedanê ye. Li Kobanê yekîtiya gelê Kurd çêbî. Her çar parçê Kurdistanê ciwanên Kurda li wê dê kom bîn ku em bêjin dagirkeriya dewleta Tirk û DAIŞ kandin wê dê. Wana wisa Ferhat. Kobanê ti cara nayê ji bîr kirin. Kobanê Kobanê bî Stenbol. Yanî Di demekê de Kobanî berxwedanek kir ku dinya tev li ser niga ji bo wê sekinî û bû ku em hîro li vê derê bûne hêzeke, bûne quweteke û her wiha te behsî yeketiya gelê Kurd kir, te behsî mêrxaziya ku li hember dijmin û neyarên Kurda kir ku çawa Mêrxwazên me sekinîn û bi salan birçî, bi rojan birçî û tîman û berxwedan. Em ti carî wana ji bîr nakin. Rastî jî mamoste Ferhad Kobanê her demî dilê me de û bi gelê wê jî, bi şervanên wê jî yanî hat naskirin seran serê dinyayê Kobanê hewqa bi mêranî, qehremanî gelekî mezin li wê dê hat kirin. Helbeta bedelên giranbiha xortên me yên ciwan ku canê xwe dan heta ku Kobanê rêzgar bî û em bêjin Rojavayê Kurdistanê hemî seranser ku em îro em xelekê xwe em ê behsa xwe bikin xelekê xwe yê tevna hunerê an ku programê xwe yê hunerî em keyfxweşî em endî werê heta em bêjin em herin Şehba. Em dikarin bigerin bi xêra şervanên me, bi xêra mêrxwazên me. Em dixwazin mamoste çi salê tu ji Kobanê derketî, tu hinekê behsa Kobanê bikî, te bêriya Kobanê kiriye, nekiriye, kî li wir e, kî ne li wir e. Em welê hinekê behsa Kobanê jê bikin. Yanî ez di jiyana xwe de bi çûkî ji Kobanê derketim, ez gelek geriyam. Min Hema hema çar parçeyên Kurdistanê dane hev e. Li Başûr gelek mame, çûme Rojava, Rojhilat, li Bakur mame û va ez zatine xelkê Rojhilat im jî, Rojava me jî û di nav Rojava de jî ez li hemî herêman geriyame. Ez niha jî li Girkê Legê mame. Ez dibêm çanda min hinekî çandeke netewî jî her çiqas ez ewê min rayê min ji Kobanê ne û çanda min jî çandekî netewî ye. Ez him nûjen dixebitim û him jî xebata çand û kelepûra kurdî fêm dikim û Kobanê jî ez a ewê awazên wan, tiştên wan e kurdî, kelepûra wan ez baş dizanim. Mamoste temenê te çend salî bî tu ji Kobanê derketî? Ez sefê heştan min xilas kir û ez derketim. Ez gelek li Başûr mam, me li wir xwendinê xwe û karê xwe me bêtirî li wir kirin. Di dezgehê hunerî de ez li wir xebitîm. Û paşê êdî em geriyan. Ez dibêjim mamoste malbata we de ez dibêjim bavê te mele bî ne? Bavê min him mele bû û him jî stran digotin. Stranê qesîde digotin ne? Erê ewê jî û kalkê min jî. Dimînê mamoste bavê te? Na wefat kirine. Xwedê rehma xwe Bapîrê min jî û bavê min jî yanî hinekî me wanî dayê dest hev yekî dayê dest hev. Qesîde digotin, stranên Melayê Cizîrî digotin, ev stranên dengbêjtiyê digotin, Memê Alan digotin, mesela. Bibêjin Cebelî Mîrê Hekariya, Bê Mal. Ev stran hemî digotin. Şevbêr got gotin mamoste ne we? Belê oda me mezin bû, oda kalkê min hebû, oda me hebû. Xelk lê diciviya yanî gundî berê televîzyon tune bûn, tişt tune bûn. Xelk diciviyana wana jî yanî qesîdakê bi stranekî, bi stranên derwêşî ev tev digotin. Rastî jî temaşevanên hêja dema mirov dibînê babê mirov mela bê û dengbêjiyê bikê yanî îslama rast û xwendina herê pîroz ev e ha. Teyîn kir yanî tişta dilê xwe de tişta ji miletê xwe re dê pêşkêşkirin ev e. Wê çaxê hemî em bêjin meqamê dengbêjiyê behsa welatê xwe jî dikirin, behsa azadiya xwe jî dikirin, behsa kultur û çanda xwe jî dikirin nav dengbêjiyê de. Erê wala mamoste me behsa Kobanê kir em dixwazin tu stranekê li ser herêma Kobanê bêjî. Tê amade yî jê re an no? Em amade ne em ê destpêka wê de ewekî. Mewal. Mewalekî em ê bibêjin ji dilo ji diloyê Baqî Xido em ê bibêjin. Wey bavo wey bavo. Û em ê paşê jî stranekî folklor hê kundiro. Em ê wî jî pêşkêş bikin. Em ê keyfxweş bin mamoste. Kerem ke. Waylo dilo waylo dilo way waylo dilo waylo dilo neçaro dilo xunyo dilo bêaro dilo. Aylo dilo waylo dilo rezilo dilo bêaro dilo te serê min da neyştê neşe neaqile dilo. Aylo dilo tu delalî tu çira şev digirî ro dinalî. Bêbexto bes e ez ê kalim dilo Çira tu qe kal nabî dilo Perwaz meke mirinê dilo Perwaz meke mirinê dilo. Aylo dilo aylo dilo ey dinya nemaz kê diku qehwara dilo Dinya nemaz konê hical û perdara diloy Dinya nemaz xanedanê mihme girara dilo Dinya namînê ji te ra dilo Bêaro ax xwînê ax Dest kal kirin dilo Çira tu qe kal nabî dilo. Perwaz meke mirinê diloy Perwaz meke mirinê diloy. Embara qulavî te serdara kundire kundire Embara qulavî te serdare kundir xweşe bitirşiya bille bitirşê henar Kundir kundire embara qulavî te serdara kundir kundire embara qulavî te serdara kundir xweşe bitirşiya bille bitirşê henar Kundir xweşe bitirşiya bille bitirşê henara. Kundir kundire helince kulavi te Kolince kundir kundire helince kulavi te Kolince kundir xweşev qurince illem biwe qurince Kundir kundire helince kulavi te Kolince kundir kundire helince kulavi te Kolince kundir xweşev pincare illem biwe qurince Kundir xweşev pincare illem biwe qurince. Kundir kundire şêranê danîne li pêş dukanê Kundir kundire şêranê danîne li pêş dukanê Kundir kirine nêvreye danî li berê bostanê Kundir kundire şêranê danîne li pêş dukanê Kundir kundire şêranê danîne li pêş dukanê Kundir kirine nêvreye danî li pêşa bostanê Kundir kirine xoşa we danî li pêşa bostanê. Ev stran li herêma hewa çi dîlon ber tên girtin? Niha ev stran min carekê ji bavê xwe bihîstibû, stranekî gelêrî ye. Min ji wî bihîstibû, min ji kesî dî nebihîstibû û her di bîra min de mabû. Ev kundir cem we dibê kulind, nizanim. Em jî dibêjin kundir. Kundir. Vêca di dema berê de bostan tune bûn yanî kêm bûn û ê ku bostan meselen bostanê xwe hebûn û baxçeyê xwe hûn dibên baxçe baxçeyê xwe hebûn û meselen tişt diçandin ev kundir qedra xwe gelek hebû. Vêca kundir xweşik çê dikirin hinek kundir dikine meselen mireba hinek dikirine tirşik hinek her yek şîveke jê jê vêca ev kundira gelekî bi qîmet bûye. Mamoste li cem me di jê re digotin em bêjin Kundirno jî siwar dibîn meselê ketin avê de. Li kundiro siwar dibîn pê diçûn wî alê avê tehtin. Wekî keleka. Wekî keleka çêdikir. Gelekî mezin bûye. Erê yanî gelek mesela kundiro em dibêjin kulint hûn dibêjin kundir her li bajarkê derkê dibêjin. Saeta te xweş te ev stran jî xwend gelek xweş bî. Kanî em zanin piçkê tenduristiya te ne baş e jî lê em ê te baş bikin. Ê baş bê. Îro mamosteyê te jî li vir e. Em jî li vir in. Divê her demê moralê te xurt bin. Xwedê moralê me xurt e baş. Te negirê. Na me nagirê. Temaşevanê me hêja beriya em me gotbî mamoste Kanî em ê bên got Tenduristiya min ne baş e. Min got em ê te baş bikin û baş e wala bi rastî jî gelek stranên xweş dibêjê. Kanî min ê çi bigota em bêjin bandora kîj hunermendî li te bî dema te tezkarê hunerî kir. Te dît dema min. Destkorê hunermendiyê dikê helbeta keyfa moj hunermend re tên, dengbêj re tên, hinkê li muzîkê din, hel wiha tu li tembûrê jî didî. Mamoste Ferhat Elman dî tembûrê jî. Bandora kî ji hunermendî li te bî? Bi rastî bandora hunermend Ciwan Haco li min bûye. Ez ji zaroktiya xwe ve ez li stranê mamoste Ciwan Haco ez guhdar dikim. Way bavo silav û hurmet bo mamosteyê me yê qedirbilind Ciwan Haco bi rastî jî Ciwan Haco staylekî wî cidda e. Belê rast e. Staylê wî cidda e yanî em bêjin. Staylekî nû e. Wekî em bêjin xerbî dibêjê. Xerbî. Ev staylê xerbî yanî yê bi lehca kurdî ya resen kir nav miletê me yê Ewropa de jî. We kir xelkê em bêjin xelkên Ewropî jî heta stranê kurdî fêr bîn heta. Guhdar dikin. Gelek stranên xweş gotin, strana Diyarbekir mala min e. Gelek gelek stranên xweş dibêjin. Saeta em hêvîdar in te li ser şopoyî bî tu stranî welê. Wela te strana wî xweş got. Ew ya ewil. Rengekî xerîb e di muzîka kurdî de û gelek bandor kir. Gelek bandor kir û bi taybet ciwanên me jî li cihê ku herin stranên rojavayî bibêjin, stranên Ciwan Haco digotin, ev jî tiştekî pir baş bû. Rastî jî dema mirov dibînê ciwanên wek Kanî û em bêjin carek dî jî hunermendek me kir beşdarê programa xwe Arêz. Arêz, silavê me jî jê re hene. Ew jî stranên Ciwan Haco gelekî xweş digotin wek te erê wela. Belê rast. Em dixwazin stranek dî û ji me re bêjî. Te çi hazir kiriye te bêjî? Haco. Me bîr anî em dixwazin. Em ê dawiya dawiya Dawî te bêjî. Te çi bêjî niha ji me re? Ez ê niha ez ê mewalekî zê bibêjim. Mewal? Yekî hunermend Xelîl Xemgîn. Wey bavo wey bavo. Silav û hurmetê me ji mamoste Xelîl Xemgîn re hene. Kanî ev bername mamoste Xelîl Xemgîn navê kir tevna hunerê. Newra rast. Ebeden. Eve tebîr anî silavê me jê re hene. Çekê tenduristiya ya dibêjin demekê ne baş bî lê niha baş e. Selametiya xêrê em jê re dixwazin. Mamoste Xelîl Xemgîn jî gelek xizmeta hunera kurdî kiriye û demê herê zehmet de stranên şoreşgerî û netewî ji pêşkêşî gelê xwe kiriye. Em ê gelek keyfxweş bin. Kerem ke. Tu wî bigerê li çar etrafê dinyayê kesî mîna min xemikî mezin netîrî dil de. De min got wî bigerê li çar etrafê dinyayê kesî mîna min xemikî mezin nedîtî dil de. De kul û mereqê dinya û alemê yek û du din e, yê min û keç meyroka axê çardin e. Serê vê êvarê çima maye di heça partê dil de wey dilo wey dilo wey dilo wey dilo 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 ez xerîbê xwe me yadê. Narînê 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 narîna min ê narînê lê lê. Narînê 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 Hingî nazik û naz delînê Di hêla malê gundan û cîranan cotikî sole dîsalî cotikî sole qaxitî naqetînê Wey dilo wey dilo wey dilo wey dilo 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 wez xerîbê xwe me yadê. Mêrga ya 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 Mêrga çiyayê xirêj daxa şewtî çêra birxan û miyayê. Di wezê dinêrim dîlanekî li gundê me geriya dîlana esmeran û zeriyan qîzik û bis bi têl û van periyan. De min dî keç meyroka axê li perê dîlanê li serê govendê xwe dejand bi her du mila wey dilo wey dilo wey dilo wey dilo wey dilo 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 ez xerîbê xwe me yadê. Wey deng dinê vê îşela kanî. Erê wala wey deng dinê vê bi rastî jî temaşevanê me hêja xwe teembirin aliyê aliyê Efrînê aliyê Kobanê saeta te xweş. Gelek Te ev stran ji Xelîl Xemgîn girtibî. Belê rast. Bi rastî jî te gelek xweş bû. Saxbê mamosta. Saeta te xweş. Ka were em herin mamostê xwe jî em nehêlin tenê. Mamostê te ye ha. Erê mamostê me ye. E madem madem kanî madem kanî ew mamostê te helbet wê dengê te xweş be. Belê rast e. Carê ez gelek diçim şahiya û govenda gelek hunermend dibêjin min an dost û avalên dibêjin dengê te û mamoste Ferhad gelekê nêzîkî hev e. Em ku mamostê me em Mamostê me ye. Erê ew li Kobanê û ez li Endî werê me. Belê rast. Rihê me yek e. Rihê me yek e. Erê wala mamoste. Kanî jî hêja ye û bi rastî jî bi emrê xwe yê ciwan ku niha xwe gihîştiye astekî baş e. Em jê re serkeftinê dixwazin. Wala em serkeftinê jê re dixwazin. Ez gelek keyfxweş bîm. Ez hatim vê dê me em bêjin me şahîk li vê dê bi dar êxist ya sersalê û hîç axê min dît. Hîç axê min dît milet jî gelek hazir bî. Bi rastî gelek keyfa min ji dengê î re hat. Min got min got cara bê Xwedê heskê berama tevna hunerê em ê li cem hewa çêkin û divê tu beşdar bî. Min soza xwe pêk anî nekanî? Soza xwe pêk anî. Dema min û te û Arêz me ji derve me stran jî tev de gotin. Keyfa min gelek ji dengê re hat mamoste. Behsa te jî kir. Ewî serdaxwaza wî tu bî ha. Ji xwe berê tu dilê min deyî lê ku ku ew mamostê min e gelek alîkarî û xizmeta min kiriye ji bo hunerê ez pêş ê xistime ez dixwazim mamoste bê. Me got berê mamoste neyê te tenê yê me ye jî erê wela mamoste. Hûn her hêja ne. Mamoste em dixwazin tu hinek Bibê salê Kurda her demî hêvî û umîda me ev e. Îja ka te jî çi hazir kiriye ji vê salê re û ji hezkiriyê dengê Ferhad re? Wê wisa win ev stranekî niha di rêzê de em ê bibêjin ji gotina awazê min e ev çi xewn e dilo. Li ser berhemên min jî yanî ez dixebitim, stranan çêdikim, gotinan dinivîsînim. Niha hinekî derfetên me yê ku em tomar bikin û em dikaribin baştir tomareke baş bidinê kê hinekî kêm bûne. Zirûfên me yê Rojava hinekî ne misaîd e ku em karibin baştir bixebitin. Bes tiştên ku ji me tê em çê dikin û erşîv dikin henî roja werê. Ev stran jî demekî dirêj e min çêkiriye. Ez ê niha pêşkêşî tevna hunerê bikim û pêşkêşî. Em ê gelek keyfxweş bin mamoste, em ê wê strana te bigirin, gotin û awazê te ne ne? Em ê gelek keyfxweş bin. Ev çi xewn e dilo em tê dane, di bin bayê evîna te de razame. Ev ka te wê bi çi xewnê nivîsiye, Xwedê dizane. Kerem ke em ê li te guhdar bikin, em ê ser biaxivin jî. Kerem ke. Ev çi xewn e dilo westê dame bin bayê vîna te da her razame kengî were gemiya evînê yara min gel xwe bînim ev çi xewn e dilo westê dame bin bayê vîna te da her razame kengî were gemiya evînê yara min gel xwe bînim. Rûkê yara min ji ber faz zanem Lêv sorin ji kulîlkên laleyan Rûkê yara min ji ber faz zanem Lêv sorin ji kulîlkên laleyan Tayê porê wê ji dila saza min Tayê porê wê ji dila saza min Kenê wê ji awazên min Ev çi xewn e dilo westê dame Bin bayê vîna te da her razame Kengî were gemiya evînê Yara min gel xwe bîne. Kengî were min şiyar ke Bi gurzê gulan min pêşewazî ke Kengî were min şiyar ke Bi gurzê gulan min pêşewazî ke Em xwe bavêjin em ê za hevdu Em xwe bavêjin em ê za hevdu Êş û kovanan ji dîlbera xwe re bêjim Bêjim dîlberay Ev çi roj bûn di serê min û te re bihûrî Ay ah dîlbera min ê lê Ev çi xewn e dilo westê dame Bin bayê vîna te da her razame Kengî were gemiya evînê Yara min li gel xwe bîne Ev çi xewn e dilo westê dame Bin bayê vîna te da her razame Kengî were gemiya. Wey mamoste rastî jî stranekî gelek xweş min qey got tê bisekinî te kir mewal bi rastî jî gelekî tiştek xweş got grûpa muzîkê jî gelek Grûpa muzîkê tev mamosteyê me ne, hosta ne. Em li ber keda wan hurmetê xwe nîşan didin. Gelek gelek spas mamoste Ferhad. Saeta te xweş. Kanî kare cem xalê xwarê. Were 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 were. Megrefona xwe bîne were. Xwe xala kanî îro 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 kanî îro gelek stranê bi coş dibêjê stranên xweş dibêjê. Te vê halê çi hazir kiriye tê çi bêjî? Strana Zemano ya hunermend Xêro Ebas. Wey bavo Zemano. Erê Allah mamoste Xêro Ebas. Em ê gelek keyfxweş bin ji dengê te bigirin were vêdî were vêdî. Ah. Ez ciwan bûm te bîr kirim, ji vê dinê te ji bîr kirim. Ez ciwan bûm te bîr kirim, ji vê dinê te ji bîr kirim. Hin çûne jor, hin jê kirim. Hoy zemano, hoy zemano, hoy zemano, hoy. Hin çûne jor, hin jê kirin. Hoy zemano, hoy zemano, hoy zemano. Zemanekî fetl û xaba, xwedkî xwedî lê xiraba. Zemanekî fetl û xaba, xwedkî xwedî lê xiraba. Bi me tenê wilo nabe. Hoy zemano, hoy zemano, hoy zemano, hoy. Bi me tenê wilo nabe. Hoy zemano, hoy zemano, hoy zemano. Zemanekî bi xap û fena, me dikuje û dîsa dikena. Zemanekî. Ez ê behsa çoyê bikim. Te dît em li endî werê ne Cono. Berê te dît gelek ehlê Bakur û Başûr tehtin aliyê Rojava û diçûn û tehtin û diçûn. Belê rê vekirî Îca mêvanekî me hebî ji Cizîra Bota Xwedê efû bike her du jî çûne rehmetê. Ew jî yê li me Rojava jî dima. Got em jî bîn mêvandarê malkê li endî werê. Îca got got tedî em jî Cizîrê hatine elesas em tedî ça li aliyê Bakur gelekî tiştekî giran e û behsa ça wa ça qenc nîne e. Îca tedî ça herê taze li aliyê Rojava bî. Îca got em jî bîn mêvandar got kevaniya xwe got ça ya el muessesê ji me re bîne. Ça el muessesê îca rabî got ça anî got fikroyî de em jî nizanin çi ça. Piçik darçîn kiriye tê de got dibêje ça el muessesê alî mezin dike. Îca kanî ça te jî piçik darçîn tê de dirske dibêje el muessesê. Darçîn tê de hêl tê de. Her dika jê efû bikî çûne ser dilovaniya xwe. Rehma Xwedê li wan be. Hêdî hêdî em digin ber bi dawiya programa xwe bernama tevna hunerê bi rastî jî temaşevan me hêja me demekê gelek xweş hev re derbas kir em pê jî nehesan mamoste Ferhad. Erê wala xweş derbas bî bi rastî jî bi dîtina te û bi dîtina kaniyê delal em serkeftinê jî re jî dixwazin. Mamoste beriya ez ku xatirê xwe jî bixwazim Her stranêk ya te ma. Em gelek keyfxweş bîn te wextê xwe veqetan dibî mêvanê programa me a bernama Tevna Hunerê. Gotina te a dawî ti ti çi dibêjî ji bo me û ji bo temaşevana em gelek gelek te spas dikin. Mala te ava. Em serî de spasî we û tevna hunerê û mamosteyên me muzekjen em spasî wan dikin ku îro bi me re gelek ked dan. Em kêfxweş in ku bernameke hunerî bi hunereke paqij, zelal û em bi dengê xwe di riya we re, di riya ekranê we re em bigihîne gelê û hezkirinê xwe û em serkeftinê ji we re dixwazin û em ê bi strana Ava Şîn dawê li bernameyê bînin. Gelek gelek spas mamoste Ferhat em jî gelek keyfxweş bîn ku tu bî mêvanê programa me û em her demî dixwazin tu her demî em te bibînin ser hemî weşanên me yên kurdî û tu her û her Tu ji hezkiriyê dengê xwe re stran û gotin û kelamên xweş em te bibînin. Mamoste Kanî xortê me yê delal, xortê me yê ciwan û şexsî. Ah welê bi kurdiyê xwe ez ê bêjim te. Em te gelek spas dikin. Em digihin ber bi dawiya programa xwe bernama Tevna Hunerê. Em her û her serkeftinê ji te re dixwazin. Ji bo vê mêvan Mêvandariya te ji me re kirî jî û te ev cihê xwe jî ji me re vekiriye. Saeta te xweş û em serkeftinê ji te re dixwazin. Gotina te a dawî tu ji bo me û ji bo temaşevanên me yên li me guhdar dikin tu çi dibêjî? Ez spasiya we dikim, spasiya grûpa muzîkê jî dikim û kanala Rojava ku ev derfet da me îro ku em dengê xwe bigihînin bêhtir alemê. Û em bi hêvîdar in ku me rojeke xweş û demeke xweş hev re biqedînin. Gelek gelek spas mamoste Kanî, bi rastî jî Kanî te gelek stranên xweş gotin û gelek keyfa me ji te re hat. Em her serkeftinê ji te re dixwazin. Em ê her û her te bibînin înşaellah. Em ê te bibînin ti welê stranên xwe yên holê feliklorî û stranên evînî û stranên mamoste Ciwan Haco. Ah erê wala staylê wî bi rastî jî gelekî xweş e saeta te xweş. Em gelek keyfxweş bîn. Xwedê me nezanî wextê me çawa derbas jî bî. Belê temaşevanên me yên hêja û bi rûmet yê li ser ekranên Rojava TV Em vê xelekê jî gihiştin dawiya programa xwe bernama Tevna Hunerê. Heta 15 roj dî jî bimîn xêr û xweşiyê de em hêvîdar in hewa demek xweş me re derbas kiribê. Di dawî de jî em spasiya her du hunermendê xwe dikin mamoste Ferhad Bêkenadî û her wiha mamoste Kanî. Spasîk taybet Em bêjin ji xwaringeha Met'ema Şahmîran re bi rastî jî cihê wê gelekî xweş e û mêhvan perwer. Perwerî gelek xweş me pêşwazî kirin. Saeta we xweş. Spasî îdara wê re Osama Osamayê Delal û xebatkarê wê hemiya em spasiya we dikin. Mala we ava em her demî serkeftinê ji we re dixwazin. Silav û hurmet bû ekîba me muzîkê her wiha yê li ser kemîra jî disekinin saeta we xweş mala ava ser teknîkê jî her wiha Fêsel û Xoşnav û Ehmed xebatekê baş dikin saeta we xweş. Em heta xelekek dî bimîn xêr û xweşê de çave maç dikim. Strana dawî ya mamoste Ferhat em ê ava şîn bila kerem kê em ê gelek keyfxweş bin bi dawî bikin xatirê we heta 15 roj dî bêmîn xêr û xweşiyê de. Dimxim dimeşe avaşîne nava dilên wê derda evîne. Dimxim dimeşe avaşîne nava dilên wê derda evîne. Dengê çemê me awazek xweş e, xwendina bilbil re hûr hûr dimeşe. Dengê çemê me awazek xweş e, xwendina bilbil re hûr hûr dimeşe. Li kendavê çem wez rûniştîme, destê min da saz bêra digirîme. Li kendavê çem wez rûniştîme, destê min da saz bêra digirîme. Dibêjim çemo çemo çemê jînê, awazên te min dihelînê. Dibêjim çemo çemo çemê jînê, awazên te min dihelîne. Dimxim dimeşe avaşîne, nava pilên wê delda evîne. Dengê çemê me awazek xweş e, xwendina bilbil re hûr hûr dim.